Zêdetir ji hêsê sînemakaran Lyasta cîhanî de kuştina serhilderan li Îranê şermezar kirin. Zêdetir ji hêsê sînemakaran ji lîstîxvanên fîlman û derhênerên binavûdengên cîhanê bi belavkirina daxuyaniyekê hevpar, kuştin û îşkencekirina xelkê Îranê ji aliyê rejima hov ve lêvan xênîşandanên dawiyê de bi tundî şermezar kirin. Li vê daxuyaniyê de hatiye rejima Îranê li ber siva xênîşandanên berfireh û aştîxwazaneyê xelkê Îranê bidîcî, tepeserî, hecarî, çûdatîdanîn û bêdadiya sîstematik li cihê bihîstina dengê xelkê biryar daye bi gulleyên şer, kumkuçkirîn, binçavkirînên bîkom, îşkence, beserûşûnkirîna bîzorê û kutkirîna seranseriya internetê bersîve bide. Hervîsa li vê daxuyaniyê de hatiye. Tî hêzeke siyasî mafê vêyekînînê ku ji bo manaxê an perdepoşkirîna rastiyan xelkê komkuc bike. Li dawiyê de van sînemakar û derhênerên sînemayê daxwaz, jinavendên serbixwe yên navnetevî, festîvalên fîlman, damezraveyên çandî û hunerî û civaka cîhanî a berhemhenerên fîlman û lîstîxvanên cîhanî yên sînemayê kiriye ku cinayetê rejima Îranê şeremzar bikin û pêdeçonê li pêwendiyên xwedî gel rejima İslamiya Îranê de bikin.